Çima ferman çêbû dayê? Ê ba Xwedê çima DAIŞ hat û va Xwedê nizanim çima çêbû. DAIŞ ji dewleta hat û destê xwe kişande van gunda. Û ev gund vêra rabû Xwedê heke dewleta bû wiha nê bi serê me nehat. Ne dewleta bû. Cînar bû. Xwedê cînara wiha bi serê me kir. Xwedê heke heke dewleta bû wiha nekê nizanî wiha ka. Kêrtê tiştek kir bê û fermanik hat bê bes wiha bi serê me nehat. Wiha ne min nasit kirin wa gunahek nekiribûn êzîd belengaz in. Allah êzîdiya tiştek kiribû wiha nehata sêrê. Heke zilm û zorî dewleta bûn wiha nehata sêrê. Tiştek nizanîn belengaz bûn qulîçkika. Wala heke êzîdiya tiştek kiribû wiha nehata sêrê. Va çiwaya Tirkiya herowet gizê çiwê jî de ma. Bavê cef êzidiyê kî derê sitirin. Em dengê xwe digihîn dewleta mî bare Tirkiya bela xwe ji me veka. Xwedê hat Xwedê meha çoy meha a 34 Xwedê me newêrîm nivin gotin la hero Tirkiya ê gundikî de. Êl çiwê de nizet kî derê de. Xwedê me newêrîm nivin. Hek reqê nikadû me gofteharî hat. Xwedê min tirsan. Me got la fermana dîsa fermaniş ba wî rabû hata me. Me got dîsa vê cevê teqê min çiway xwe jî nasitirin. Hemû fermanê ku ser Êzdiya çêbûn bi destê Osmaniyan. Ay Xwedê miş Tirkiye hatin. Ev ê vê carê jî gotin hemû Tirkiye hatine perwerdekirin. Ay Xwedê miş Tirkiye hatin perwerdekirin û Xwedê heme hatina heme keftine Mûsil da. Û Mûsil xera kirin. Me ji kî zane Xwedê ya girtê me çû ji xwe re qul çêkiribane li çûwê me şika tiştekî nabir. Me got ew ew bisilman in şerê yek dikin heşka dinê şerê dewleta hene me nizanî fermanê îne serê me. Xwedê ya me me wiha me nizanî. Ya em nakeftin destê wan de wiha. Qîç û jinê me bi cixarikê firotin DAIŞ. Zarê wan ser jê dikirin û gotin vaya me xwarin ji we re anî. Xwarin re dikin dûr re digotin la goştê zarokê we bû. Devid kî dînê diborê. Ev DAIŞ wihanê vî miletî dike. Û dinya Xwedê hema bê deng a, a bê guh a, bê çav a carê bera çavê xwe vekan, ber guhê xwe vekan, ber tişkê ji vî miletî re bikan. Me çi kira? Wele me tiştek nekira. Em miletekî belengaz in. Nîvik heftene destê DAIŞ de nîvi ser jê kirin. Va nîvê ribekî nemaya. Bi ciharo Hero Tirkiye jî tê wedgê mêdwadan. Ew fermana ku nîvî mayê dixwazin temam bikin. Ay wala. Ferman çar filitî de dibêne her çara jî kuş ji vî miletî. Baweriya Êzidiya ê ku di tê, bi Xwedê tê. Bana baweriya me gelek tiştî tê. Bawerî gelek e. Xwedê min nanigeyekî got. Yanî çi got bahweriya me pê tê. Ê pa vêca serê hemi sera Xwedê ya, bahweriya me bi Xwedê tê. Ewa lahak êkî tehrekin me kir Xwedê heqê me bibe. Êkî tehrekin me kir bahweriya. Bahweriya me bi Xwedê tê, Xwedê heqê me be. Bijoniya û tifaqiya û tu bi kêrî heywên bê, tu bi kêrî mal bê, tu bi kêrî tiştê xwe bê ev. Yanî êzidiyatî a helal ev tişt e. Tiştê serrast e. Êzidiyatî lazim tiştê êzidiyatî serrast bê. Tu tu darikê biçînî tu yanî tu av nedî ew dara te hişk bê. Pakêr nayê. Lazim e tu guh diyê tê em dibêjin guneha. Gunehê te pê tê lazim e tu wê dar xwedê kes kira lazim tu guh diyê tê. Jiyana wiha ye. Û êzidiyatî lazim e êzidiyatî gunehê zilama tişt bê û a êzidiyatiya helal. İşte DAIŞ'ê êzidiyatî xwe re kir dijmin. Ê pa ê wan nizanî êzidiyatî çi ye. Dînik nizanî dînik. Tiştek bi dest wan nekeft. Xwedê yanî tiştek nizanî. Na na dînê ê tiştekî nizanîn. Ne êzidî tenê kirin dijminê xwe. Pavêje serê vî miletî de êzidiya de safî bû. Ji dor û pişta bûne heval û heme hatine vî vî miletê êzidî. Pavêje ma got hema heme DAIŞ bûn. Haçê bû dijminê vî miletî niha jî haçê dijminê vî miletî bê ew DAIŞ e. Bana? Xwedê haçê dijminê vî miletî bê. Haçê pişt vî miletî de ney serrast Xwedê û DAIŞ. Hecî heçî vê jiyanê hez neke? DAIŞ e. Wallah. Haçê ji vê jiyanê hez neke DAIŞ e. Xwedê. Ez dî min dibêjim. Haçê dijminê vî miletî bê û DAIŞ e. Û heçî êkî DAIŞ bê. Eke êk bû hevalê wî ew jî DAIŞ e. Xwedê. Wela daxwaza me ev êxsîrina me di destê me wan bike yek û me di carê hema Kê dewletê bin carê tiştekî ji me re bikan. Ay Xwedê. Xwedê Xwedênî a a her roj sibê ev dera min tibî himiçka a a her kes rabim sibê ev derê min dihelisîne ji hêstira. Ew Xwedê fêde nîne. Xwedê çavê me her kes rabim Xwedê tibî çengik remla tê de ye. Ew çev êvarê hêstira çavê min têne bû halê zil nibim. Wela daxwaza me va hesta rakin. Û bi Xwedê me tiştekî dij dewletekê navê. Û hêvîka me bikin fermanka din neyê serê me. Wela daxwaza me ava bare fermanka din neyne serê vî miletî û ev hestê çola rakin. Vê çev ve nakin. Ev heft sal in. Lazim e vekin. Heqê wan winda nebê. Hestên me winda bûn. Bara carê ji me re vekin me tiştek jê navê bes hima vekin. Me bara heqê wan jî nedane me. Heqê wan ber winda bê bes hestê wan winda nebe. Yani tu wisa difikirî tu dibêjî dibe ku di van mezela de zorikê me hebin em her rû ber do tên diçin em em nizanin. Em nizanin. Ba ne bi zehmet e. Ba wallah em min çar gurçik in. Wallah gundê Hirdan evê ê ê zarê wî girtî û êxsîr û zan ehl wê derê girtin û mexberê were haçê were çewatê çar gurçik e. Ya naqedan. Ê pa bi tiştekî ji me nayê. Walla ji dewleta tê vekin. Ê ji me re nakin. Me hêvî hine ji me re vekin. Bes hema ji me re vekin ka kî tê de ye zarokê me li tê de na. Hema heke kî bê zarokê me ne. Em zanin ji xwîn û avê me tê de, ji xwîn û goştê me tê de hin in. Û nazanim ji tu dijeberiyeke nazanim tê de hin. Bes em nizanin kî ne. Û him mivan, ne him mivan gelek in. Em tiştekî nizanin. Û bi anê destê va kafira destê me wan bi saxî bi selametî bigihînê êk û zarokên me jî ya Xwedanê rojê. Tu hawara me bê ya Xwedanê rojê. Tu we jî bi sitirînî û me jî. Ya Xwedanê rojê tu hêvîka me bikî ya Xwedanê rojê tu destê me va êxsêra bi saxî bi selametî bigihînê û zarokên me jî ya Xwedanê rojê tu hêvîka vî miletî bikî û zarokên me jî. Wekî xêrxwaz û nexêrxwaz û emelê xwe û tu hêvîka me bikî destê me va êxsîra bi saxê bi selametî bigehînî êk û tu hêvîka wan bikî û a me jî û a we jî.